Kurdên civaka Amerîka bi taybet yên Kurdistana biçûk li wir her gav kurdîtiya xwe daniye beriya her tiştê. Eva hûn dibînin dîmenên Newroza 2015 ne li bajêrên Nashville li wîlayeta Tennessee. Kurdên wir ev care Newrozeke taybet hebû. Ciyawaz ji Newrozên derbasbûyî. Wana Newroza îsal kirin Newrozek ji bo rêzgirtina ji şehîdên ku li hember êrişên DAIŞ'ê canên xwe ji bo Kurdistanê kirîn gorî. Wana wêneyê piraniya şehîdan kom kiribûn û li cem hev helawîstibûn û xetîr bi destên keç û kur tîşirtên narincî ku wêneyê şehîd Hucam Sûrçî li ser hatibû çapkirin li xwe kiribûn û ber bi agirdanka agirên Newrozê ketin rê. Newroza wan ya sala 2015 hevxemî bû digel şehîdên Kurdistanê û malbatê wan û ya tijî bû ji sloganên azadî û kurdîtiyê. Ji cil û xwarinên kurdî bigire heya digihe xembariya ku jî dîmenên ser û çavê wan xuya dibû ku ew bi leş li civaka Emerîka ne lê bi dil û can bi gelê xwe re ne. Ka çawa ev darên derdora wan tu xemleke biharî yan jî kulîlkeke bişkivî jê nema xuya ye, aha wesa jî di Newrozê de çavê wan tijî kelegirîna azadiyê ne û peyama wan jî ew e ku bêjne neyarên xwe dûriya sinûrên cografî tu carî nema karibe hebûna Kurdan û Newrozê tune bike. Lewra bi beşdariya di Newrozê de û derketina wan di qadeke wanî de silavkirin bû li Newrozê, wefadarî bû li şehîd û malbatên wan û pêşmergey di eniya şer de û hijandin û bilindkirina alayê Kurdistanê û gaziya Bijî Kurd û Kurdistan bû. Ji Rûdawê Dilşad Xelîl.